Ji bernameyeke nû ya Serhedê silav û rêz temaşevanên hêja. Vê hefteyê li Mûş Gimgimê li gundê Badanê ne em. Kerem bikin em bi hev re bikevin gundê Badanê. Merheba silav û rêz. Tu xêr hatiye. Ser serim ser çavim hatiye. Çer dike kêfal çerî. Her hebî em spasiya te dikin. Em dixwazin hinekî tu behsa karê xwe ji me re bikî. Tu niha çi karî dikî, tu ji bo çi dikî, hinekî ji me re qal bike veke. Wele ava doşeyeke min derxistî, min şuştî, min got ez dî dik bikim ser hewka. Em ser radikevin. Baş e. Qewet be ji te re. Tu pir xweş î, baş î çêdikî. Hiriya hewe hiriya sor e. Pazê vê derê sor e yan hûn taybet diçin hiriya sor dînin bo nivînan? Berê de hiriya vira sor bû. Yani hindik qerqaş bû. He beyaz bû. He niha niha pir in yani sor jî pir in, qer jî pir in. Spî jî pir e. Hûn niha ji pas xweyî dikin hiriya te ya nû ye yan hiriya te ya kevn e? Va kevn e wele, va teze nine. Va kevn e de berê me xwe ra va kevn me dişuşt me xwe ra dikir cila. Herê û herê te çiqas xweş xwe xemilandiye, wisa morikên te, guarên te, te çiqas heş xwe kirî, mifteyên sitiyê te. Teşekkür dikim ser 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 çav ma duwele a bere de ez xwe ra vana ez xwe dikim. Pir li te tên. Teşekkür dikim sağ ol. Ev mifteyên sitiyê te yên çi ne hemû? He? Ev mifteye hene? Te mifte li xwe kirine. Ez yani car cara wenda dikim. Ez digerim dibim bira me wenda kiriye heye kî girtiye bide min car cara nadan me. Derê min kilit dimîne. Me navê te re pirsî dayê navê te bi xêr. Navê min Gulnaz Tekdal. Ser çavan dayika Gulnaz. Ev çend sal e tu li vê derê dijî? Te hewe qet koç kiriye hûn çone cihekê vegeriyane an tu her li vir bûyî? Wele xwenga me hani 66 depremê de me goç koç kir em çûn Antalya. Erê. Em çûn Antalya, Antalya de ez heft sala sikinîm. Wê dewê zeman telefon tune bû, tişt tune bû, yaziya me jî tune bû. Me ez yani meytû yazmiş bikim bişînim mala bavê xwe re. Me xeber nedigirt. Aha yekî ke bihatana me xeber digirt. Yekî nehatana wele men yani heva av û îsîra bûm. Av û îsîra bûm dîsa vegerana hatin vira. Me xwe re pez mez danî. Va mêrka viya da ez evlenmiş bûm. Wê heye mêrkê te? Wê heye. Ew ê gopal desta. Ez ê biçim cem wî jî. Herê. Ez vira sikinîm me pez mez danî wele îşê min pir rind bû. Em ez hespa swar dibûm. Me gezik diçîna, me êzing diçîna, me dida ber xwe, yek dida paş xwe. Min he tu berê jî wek jinekê bûyî, nihe jî tu wek jinekê yî. Bi umrê de jî hêj pir tişt bi te ve tên, tu nihe jî nasekînî kar dikî, dişixulî. Teşekkür dikim wele de me em alişmiş bûn hani me îş pir dikir, pir dikir. Wele Xwedê pir dikir me rûn mûnê xwe berav dikir ma mîna niha nine, niha jin Narin pez. Niha jin pezê xwe zuha dikin. Dibê şîrê me tune, dibê rûnê me tune, dibê pendîrê me tune. E bi navê Xwedê hefte heşte pezê me hebû. Me rûn pir top dikir, me pendîr jî top dikir, me çökelikan toraq jî me çê dikir. Me dida jî me pirî jî xêrê xwe dida. Niha Tu tere heve pera ji nadan dibê tune tune tune. Ya qas jin jin kone. Wele. Yanî kêm jî ba paz we têra xwe derdixist heta zêde dikir we balav dikir wê. Xwedê min zêde da dida xelkê. Ma yanî xê însana re xêr nare. Xêra te bi te re bigihêje. Ez wê hêviyê dikim dayê. Baş e tu du zaravayên Kurdî dizanî, tu Tirkî jî dizanî, hema em dikarin bibêjin tu sê zimana dizanî. Ma zimanê yek jî qilancikan e yanê yanê çûçikan. Tu zimanê çûçikan jî dizanî? Tu ji me re dikarî metelokekê biçûk bi û zimanê bêjî? Erê ez wî jî bi. Efê rêfê. Tofa afa mafa îfî tafa çifi tofi xêfê rafa afa mafa çifi mafa nêfê mifi sefe rafa mafa sefe rêfê mifi sefe rafa ma we we lefe sefe bifi kîfî tafa lêfi kêfî stêfi niyafa sernafa. Siheta te xweş min qet fam nekirî lê tu pir zêde xweşik î. Em nasîna te pir keyfxweş bûn niha qewet be ji te re dem baş. Teşekkür dikim, baş dikim. Apo merhaba, tu çawa yî, tu baş î? Saxiya te welim normal in, yaşamış dibin. Hûn çer in, selamet e, kederî tun inşallah. Em baş in, em spasiya te te dikin, çi kederiya me tune ye, keyf keyfa me ye. İyi ki. Ez ji pir memnûn bûnim. Kederî tune ye em vatandaş olarak Xwedê Teala giş dikare yardımcı be. Ê baş e apo em spasiya te dikin ji bo hêviyên te jî. Em dizanin ku hûn li vê herêmê hûn bi zazakî diaxivin lê bername me bi kurmancî ye. Belku hinekê di aliyê famkirinê de zaraveyî de em zehmetiyê bikêşin lê ez wê baweriyê de me ku ez tu dê bi rê ve bibin. Niha em hatine me qesta mala te kiriye, me hevsera te jî nas kir. Hevsera te pir jê hatiye, hemû kar pê ve tên, hemû bi zaraveyan û awazan diaxive. Êca me got em bêne cem te jî, ka tu dê ji me re çi bêjî, tu dê ji me re çi parve bikî, ka Tirkiyê te de çi heye? Wele tiştên êndî derbas bû çi êndî em yaşlî nin. Ew ki derbas bû em wana nizanin, nikarin qise bikin. Ka lê binêre ew qet pîr nebûye, hê jî dişixule, hê ji kar pê ve tê. Hinekê ji bin re behs bike, bi gundê de çend mal hene, ew gunde kengî de ava ye. Ew gund 40 mal in, yazlı qışlıq in, zivistanî kes tune wira. Yani baharê terin, payîzê terin, baharê te, cardanî payîzê dîsa terin, yazlı qışlıq ha. Genç terin, genç yaşlı dimîne. Başka tişt tune, selametî, kederî ki tune. Xwedê ji we razî be. Hûn jî tên diçin an hûn zivistanê jî li vir dimînin? Zivistanê terin Antalyayê. Zivistanê. Havîna tê ji xwe re keyfê dikî? Barê em tê vira payîzê terin, onuncu ayê de terin. Barê jî dördüncü ayê, beşinci ayê de em tê. Hûn niha li vê derê dema ku hûn havîna tên hûn pazı filan xweyî dikin, hûn zeviyên xwe radikin diçînin yan ne? Hewa değişimi dibe. Germ e, zivist havînê vira pir wî derê pir germ e, em damîş nabin. Em tên vira vira serîn em yaşamış dibi yaşantiye nas dost akraba epepey em görüşmüş dibin. Kesret em nekşîni yani gaya me ew e. Üzüntü müzüntü bira nemîne. Mirin heye, nexweşî heye, üzüntü heye. Em gişt görüşmüş dibin, em ziyaret dikin. Mezina hürmet dikin. Em payîz cardenê terrikin. Em sax bîbînin barê cardin tê. İnşallah emrê hewe dê dirêj be hûnê gele biharî dî bêne vê derê. Ev navê vi gundi çi bû? Navê wî ji ku tê? Navê wî gunda Badanî. Badan. Navê teze jî Tekne Duzî ye. Navê Badanê tê çi me'nê? Ji kengî ve ev gunda ava ye? Wele ez wê nizanim. Zû da yanî kênga yaşamış bûye ez nizanim. Fakat 66 46 depremê de geç derbaz bû çûn. 66 de tamamen derbaz bûn. Geç çûn şehra xebitên emeklî bûn yaşantiyê. Zav zê wana geç memûrin. Yani ya sağlık durumu wana rind be yaşantî rind derbaz dibe. Evet. Her gund de ciwan nînin hemû giş kal tê dane yên ku teqawît bûye emeklî bûne lê vegeriyane an ciwan jî zarok jî hene di gund de. Emeklî giş emeklîn tên. Bara emeklî pir tên ha. Tabii hinkî jî hîna nebûne. Mesela kun ava gunda da de 15 ev emeklî hene. Ana da yaşamış dibin. Xebitî, heq kirî, qezenç kirî ana jî kolaylıkla yaşamış dibin. Me navê te nepirsî bibore navê te bi xêr. Navê min Xalit e. Serçavan Apê Xalit. Tu da ji min re kulamê bibêjî. Kulamê nizanim nizanim. Hema hindî ku te zanî. Hay lo dilo hay lo dilo hay lo dilo agir têkeve baxê bostanê baxê çilo çi qeda û belayê meyto bibire were ser canê li me feqîr siloy silo lawo bîngola şewtî cotkanîne vî sivingê birekê malê min ser danîne êlo aşîra mala bavê min pir tu were destê me bigire birevîne êlo aşîra mala bavê min pir rişte bistîne. Silo lawa wezîro karek li me karek nake mala bavê xwe da destê xwe ava germ û sar da nake tu were kemala adeletê destê me bigire me birevîne êlo eşîra mala bavê me fereşte bistîne payîza welatê serê de ato dara pelê xwe weşandî silo pêşewizî wezo te tenê li me mane ora xêrê. Siheta te xweş. Tu her hebî. Tu pir xweş jî dizanî, te got nizanim. Ne nizanim. Sihet xweş, em spasiya te dikin. Sağ olasın. Amaneta Xwedê bin. Gelek sax bî, her hebî. Merhaba, tu çawa yî baş î? Baş im, tu çawa rind î? Ez jî baş im, rind im, spasiya te dikim. Navê te bi xêr? Navê min Lütfiye ye. Serçavan hevala Lütfiye, nasîna te keyfxweş bûm. Em hatin, me qesta mala te kiriye, berdirê te, bostanê te, bexçeyê te kiriye. Em dixwazin hinekê tu ji me re qala xwe bikî, tu li vir çi dikî, jiyaneke çawa didomînî? Ez Îzmît de yaşamış dibim. Mekteb tatîl dibe em tên vî deka, em dixebitin vî dekê. Tatîl dibe em tên vî deka xwe re bostanê xwe îkî êk dikin. Du mehe mehe vî deka diskinin. Mekteb vedibe em terin. Tu li wê rê dişuxilî hêj yan wisa? Ez emeklî bûm dîsa dişuxilim. Ê baş e. Nihe pêşiya malê mala te cihekî pir biçûk e lê te cureyên pir cuda deynane û te pir baş jî bi kar aniye. Em dixwazin hinekî tu ji me re bexçê xwe bidî nasîn. Vana giştik emega mêrê min ê zavayê te yê. Ez pir ew nakim. Ew Îzmîtê de awa saksî de îkî gir dikê tîn vî de ka Diço, diço lê yanî. Diçîne. Diçîne. Heme ji xwe re wisa sîstemên cuda jî ava kirine. Mîna ke tiştek çêkiriye ji bo hişkirinê. Hinekê ji me re behsa wê bike. Em biçine cem. Me me berê li erdê de êk dikir. Mozok dikevî hundir wî ez nikarim bixwim mîda me ra nedikir. Zavayê te jî wer êk çêkir kî sînek böcek möcek nekevin dir wî. Mîda min nedigirt ez nedixwim. Nikay wer çêkir em xwe re sêva êrîga tişt mişta wer nane mane ziha dikin dibin Îzmîtê de em wî dekê xwe re dixwin. Ew fêqiyê ku hûn hişk dikin ew jî hewe bi xwe hûn ji bostanê xwe diçinin? Na va qomşî me dayî me. Bostanê me pir tune va du sê Ewka me heye yek şeftalî yek elma yek jî erîge ama erîga me hîna qicik e me tezê vî deka hazir kiriye vê malê me. Ev çend sal e te xanî çêkirî? 2017. 2017 were hewe çêkiriye. Bi ev çend sal e hûn tên û diçin? Ez berê dixebitim Zavayê te de hat. Ez teze çar sala emeklî bûm, teze teze têm terim. Ê baş e, pir baş. Em dixwazin hinekê biçine cem ewa te, ji ber ku sîstema te sîstemek pir xweş e. Ez bêm eve ew e ku ya dene ber pacan. Pacan? Pacan caman heye? Ewa sîneka ye hewa. Ye ê ê ê ka yê berê a bezî radixist. Sînek ew dikir ya min bîna min nedigirt. Zavay te jî wer êk çêkir vî deka cameyê sîneklî cameyê awa me çêkir kî em rehet bixwin. Awa vedikin vî deka ziha dikin dibim Îzmîtê. Oo siheta hewa xweş. Em ber bo alî ve biçin. Wisa hewe ew kelem filan danane an jî tiştek dê tê ji me re bibêjî. Hewe sîstemek ava kiriye. Li çi gunda me ev nedîtiye. Na va jî işte zavayê te çêkir. Bir de ki marol çêdike işte biber miber dikin dirû gir dike tînî bir dakika toprax ek dike. Ha ewilî li wir de şitil çêdike piştre li vê derê datinê. Ew dekê jî em derdixin dixwin ama ew dekê jî teze teze xwe re denemiş dike. Pir bostanê me gir ninê ew jî cî xwe re çêdike toprax re. Û çîlekên te jî hene? Ê çîlekên me jî hene. Me yekê xwar gir bûbû me xwar. Ava jî üzüm yaprağı bû berê hûr bû çû dîsa zavet te uğraşmış bû dîsa canlanmış bû wî dekê de. Ê maşallah zavayê min zîrek e, jîr e, her tiştekê dike. Ez îlgilenmiş nabim ama ew pir hez dike. Toprax hez dike, ew ka tişt hez dike. Pir hez nakim, ez uğraşmış nabim, ez derew nekim. Ew tîne xwe re tînin dibin. Ancak xwe ez qoparmiş dikim, dibim dixwim. Ji bo xwarinê zîrekê. Ve dema ku tu tê gund ew bi axê ve mijûl dibe, bi fêqiyan ve. Bi sebzeyan ve mijûl dibe, tu bi çi ve mijûl dibî? Ez zû terim, hîna dernakevê ez terim. Enahtar dedim eqrebê xwe wî deka, ew tê îlemiş dibe. Ez qet tişt top nakim, soxan top dikim, marol top dikim. Ama bîber domates ona nagêşê me. Em ter zû terin. Hema tê ji vê derê tu ji xwe re dirûnî qehwa xwe vedixwî heta du mehê te diqedin. Xwe re têm xwe re digerim. Diya min wina hêne gundkî vî deka kovikî da terim cem diya xwe xwe re digerim têm vî deka terim vî dî. Ama ez uğraşmış nabim zavay te pir uğraşmış dibî. Pir hez dikî ez pir ewk nakim. Ê baş e siheta te xweş tu keyfê bike guhê xwe nedê tu bixwe. Ez xwe re dixwim. Tu baş dikî. Ê baş e em te gelek zêde negirin dawiyê de çi gotinê te çi tiştekî ku cuda tu bixwazî parve bikî heye? Bila her kes çi dixwazê çer dixwazê wer yaşamış bibin. Her kes ozgir bibin. Jin jî, mêr jî, zarî jî, hayvan jî. Her tişt xwe re ozgurce yaşamış bin. Merhaba. Merhaba, serçava re hatî. Ser û çav neyêşin, gelek sax be, em spasiya te dikin. Tu çawa nî, tu baş î? Baş im, Xwedê ji te razî be. Tu çawa nî, baş î? Ez jî baş im, spasiya te dikim. Navê te bi xêr? Navê min Güler e. Serçavan dayika Güler, em qesta te dikin, me dît ku tu nanê dipêjî û nanê sêlê jî dipêjî. Te pir xweyîdan jî daye. Cihê te germ e û biçûk e. Germ e, germ e, pûçik e. Em çar ku mecbûr, cî me tune. Em xwe re havînê tên vir a. Em nonê xwe ji kê tînin, baqalê tînin. Ê vir a gund e, vir a gund e baqal tune. Yekê here şehêre em dibin me re non bîne. Neço jî em xwe re çê dikin. Tu bi xwe çê dikî? Erê. Ve çend meha hûn dimînin li vira? Hûn dema ku hûn dimînin hûn bi çi ve mijûl dibin? Demê xwe çawa derbas dikin? Sê meha vira dimînin terin. Sê meha, çar meha. Dema ku hûn li vir hûn çi karî dikin? Hûn bi çi ve mijûl dibin? Hûn heywana xweyî dikin yan ne? Xwe dikin. Pez mezê gund heye, me tune gund heye. Em xwe re yazlixçî ne. Hema hûn tên keyfa xwe dikin û diçin. Gundê me ye. Em hem ez qîza vî gundî me hem bûka vî gundî me. Siheta te xweş. Hûn diçine ku derê û hûn carî vegerin? Em terin Adanê. Ev çend sal e hûn li Edenê bi cih bûne? Çend sal e vay hemen hemen 40 sal e em Adanê ne. Piştî ertêjê hewe koç kir an piştî ertêjî berî ertêjî? Piştî. Piştî ertêjî. Ev çend sal e hûn li gund vegeriyane, hûn tên û diçin? Wele va 40 sal e em tên terin. Hewe qet dest jê nekêşaye, hûn her tên û diçin, hûn hewe koç kiri were. Her havînê tên. Baş e, tu bêriya çi dikî, tu çi vedigerî, çima tu divegerî, hindekê ji me re qala wê bike. Adana germ e, ez gundê xwe jî hes dikim. Ê vira jî ê Adanê de zarê me hene, mala me heye. Mecbûr terim. Qîzê me hene, tornê me hene. Wer işte. Hûn hemû pêk ve têne vê derê? Er qîz miş tên. Qîzê te zawicî ne yan ne zawicî ne? Wele. Her sê qîzê me hene. Sê qîzê min jî zewicî ne. Yekî em hev rane yanî altlı üstlî. Pev rane yanî. Dema ku tu tê gund tu hemû qîza û neviyan hemûya tu giş kom dikî tînî. Erê. Erê wele tînim. Tu baş dikî siheta te xweş. Xwedê ji te razî be sağ olasın. Tu her hebî. Bila agirê te jî nekeve. Hez ke ji me re hindekî nanip bibêje ka tu çawa dibêjî em te bikêşin. Piştre me xatira xwe ji te bixwazin. Ema gotinê dixwe yên dawî jî bêje. Gotineke te ya dawî, tiştekî tu dixwazî parve bikî bêjî heye? Ez wa qisa kurmancî fam nakim. Kurmancî wa qisa ye. Tu zazakî dizanî çêtirê? Ez zazakî zanim. Erê. Lê baş e hûn zazayên vê derê hûn kurmancî jî diaxivin hûn fam dikin? Ez fam dikim. Mala kalkê min kurmancî xeber didin. Ê me jî zazakî ne. Yanî mala bavê min zazakî zivanê wan. Zarokên te jî zazakî fêr bûne te hînî wan jî kiriye yan? Wele fam dikin ama nizanin xeber bidin. Yani qise bikin. Wey çi ne baş. Erê. Fam dikin ama. Tu bê çi fam dikin? Be neviyên te? He? Neviyên te fam dikin? Na. Aha ji bo wê ez ê dibême ay. Ji ber ku heyfa neviyan e. Ew fam dikin ew yê dî nifşê dî fam nake yanî ew berze dibe diçe. Fam nakin ew. Hewce tu hîn bikî. Ez wexsa jî zarê re qise dikim ama fam nakin. Baş e îdî ew ser milê te ye. Em wê hêviyê ji te dikin ku tu wan jî hîn bikî ew jî xeber bidin. Erê wele ez dixwazim. Dayê merheba. Serçava re hatina Xwedê kedera we nede, Xwedê we eksîk neke. Tu her hevî dayê, tu çawa nî, tu baş î, bi silamet î? Tu sax bî elhemdulillah. Xwe ro bi ro derbas dikim wele em çi bikin. Yaşlî bûne qurban. Rast e. Navê te bi xêr dayê? Navê min Naciya ye. Ser çavan dayika Naciya me qesta mala te kiriye wisa em ketina mala te hemû jin in. Tu ji serzenga hemûyan î. Neviyên kiça te li vir e, neviyên te li vir in û nevîçirkên te jî li vir in. Kurê min jî nav gund e. Mala wî ji li wir e. Hûn em dixwazin hinekê tu qala xwe bikî, behsa jiyana xwe bikî, te jiyaneke çawa li vir gundê derbas kir? Li jiyankî çer derbas kir, min bi çîle derbas kir, min qurban te. Min çîle derbas kir. Ez bûka dehe sala bûm. Axayê min çû rehmetê. Wele min pir çîle kişand. Ez ê xwedê van çiya min dar êzing li pişt danî, havînî danî vira. Payîzê jî diçûm Vartoyê zar dixwendin. Zarê xwe da xwendinê. Te çend zarok hene? Nika pênc zarê min hene. Şestar kurkî me toplîs li erdê ket qurî wî nizan çer bû çokî wî me cî bi cî geran Diyarbekirê 12 Eylûlê de ez Anqarê Hacertepe de bûm. Wele qurî wî jê kirin jî sax nebû. Min pir geran pir çîle kişand. Xwedê rehma xwe lê bide ez bê me çû rehmetê wê çaxê. Miriyê te ji ke Xwedê ji te razî be qurbana te. Xwedê ji te jî razî be nihe tu qîza vi gundî an bûka vi gundî? Wele ez bûka vî gundî me ez qîza vî gundî ninim. Ez xwe kimsorî me ji gundî jorê Vartoyê. Ez ji wir hatim wexta Şêxlera da herb çêbûye. Êja axayê cê re digot Emedê Kundê ji Alangozê bar kirê çê mala bavê me. Ê van lo li xorme kavtiyê ser gotiyê em ê lay û talan dikin zan çer dikin. Bavê min wan herb kirê te mucize fîlmî sêr kirê ya. Erê. Ey aynî wele hayata min were ez te re bim çim qurbana te. Ben he jiyana te çawa ye? Tin he xweşiya dikêşî li ser zaran, li ser neviyan? Endî saxî nemaye. Min kaya kurka pişt kir gerandiya. Nika çav min sarî nuxta ye, guhê min asa nabîsin. A wer. Em li ser kut bûn, seqet bûn. Ka ji qîzî xelkî divê her. Herê û herê. Dayê tu kurmancî pir baş diaxivî. Ez bawer im gundê malbabê te kurmancî diaxitin. Zazakî tev hev bûye ya. Kurmancî, zazakî, tirkî bêje nebêje zimanê parkî. Ew jî qusura min zê neke. Tu dûra kurmancî hîn bûyî an zazakî hîn bûyî? Ez dûra zazakî hîn bûm. Gundê malbabê te, mal diya te filan. Kurmancî divaxivin. Diaxivin. Piştî ku tu bûye bûyî tu hatî tu zazakî jî hîn bûyî çû. Wele ez hatim vir min tişt dixwast digot here filan tişt bîne bûne viya bîne min nedizanî dest xwe hat kir skinê. Wele. Zehmet bû hînbûna te. Zehmet bû. Ya. Herê û herê dayê. Niha em dixwazin hinekê tu ji me re qala gund bikî, gund gundekî çawa ye, xwezaya wê, av û kaniyêt wê, debara wê çawa ye? Gund pir rind in, dibû bihar dibû mayîs mal diçûn wara. Nika narin wara, war mar hevda ket çû. Ma zozanin gund jî hene? Xwe hene. Navê zozanin gund çi ne? Wele nav tune ama hene zozan. Zozanên gund bi xwe ne an gundî çûne ser zozanên hinek dî? Na zozanê me yê ê her kes ayrı ayrı. Ek Mayısê de terin ava va kîja mehelê Astosê de Eylûlê de tên. Be demê berê de dema ku hûn hê ji li gund hewe koç nekiri hûn çûne zozana dihatin? Be vê gavê kes diçe tê. Kes tere pez didoşu tê nas kirin kes. Yani nihe ji gundî diçin zozana. Eh. Mal tere pez tere zozana ma nere zozana vira saralix derdixe gişti min re. Zerkî digire. Ema nihe ji gund de me hene pas heye neçûne. Zame ter na neçûn. Hinek çûne gêrî tên hînke çûne diskine. Wê çaxê zozanê tewe nêz in ne dûr in. He? Zozanê tewe dûr in yan nêz in? Dûr in. Dûr in. Eh, pir ji dûrî wernin axir dûr e. Ê baş e dayê. Em te gelê negirin, aciz nekin, dawiyê de gotinê te hebin em bigirin. Wele dawiya min Xwedê silametiya xêrê bide, Xwedê qanûna xêr derxe, bila bariş bibe, bila qurbana te ez bim çi. Em spasiya te dikin dayê, em nasîna te jî pir keyfxweş bûn, em jî şirîkê hîviyên te ne, tu her hebî. Xwedê ji te razî be, Xwedê oxira we açix ke Reb alemê we re boxt bişxulîne. Ka tu çawa nî tu çi dikî reşa te? Belê em çer bikin ez ji lê Vartoyê rûdinim hatim cem qîza xwe. Baş in. Navê te bi xêr? Bîrgül Bîngöl. Serçavan hevala Bîrgül nihe te got ez hatime mala qîza xwe. Tu bi xwe li Vartoyê dirûnî xelkê navenda Vartoyê yan tu ji vi gundî yî? Na ez nav Varto rûdinim. Ez diçim gund pez me hebû. Me pez xwe firot îsal Varto de rûdinim. Ê baş e. Te qîza xwe bûk daye vi gundi? Ê gund bûk dayê. Tu her sal têyî diçan tu ji bo karekê hatî? Wele ez têm terim ama vî carê zarokê min sinet dibin loma hatim. Neviyên te. Mîvanim. Neviyên te sinet dibin. Ê. Be qîzka te sankî ne li mala tu tenê tu zarok tenê ne. Qîzka min çû Vartoyê. Îşê xwe hebû. Sibê êlence heye sinet êlencesi çû hazirlixê xwe dibin. Tu jî hatî ku alîkariya wê bikî. Ê. Be tu dikarî biçekî me qala ji me re qala bi gundê bikî hindî ku em lê dinin manzara te jî pir xweş e ha. Manzara qîza te bibêjin ya te bibêjin lê ez bawer im ferq nake mala wê mala te jî ye. Te qîza xwe da vi vi gundi were nihe tu bivê nevê têkiliyê te jî bi vi gundi çêbûne. Hindî ku tu te dîtî te şopandi Ev gunde gundekî çawa ye? Ew e çawa xizmanî pêk anî? Cihê ku var to nêzîkî vê derê ye, hûn çawa bi hev du hesiyan? Hinekî ji me re qala wê bike. Wele ez bêjim çi, vê gundê pir xweş e, pir rind e. Însan xwe jî rind in. Tu ji xizmaniya we razî? Ê, razî me. Anaha memnûn in. Xiza min jî zaten mutlu ye, memnûn e. Ew di hes dikin. Ew hes hes bikin em jî mutlu dibin, em jî. Bi debara xwe bi çi dikin, bi çi ve mijûl dibin? Pez heye, pez qîza min ji anaha bêrî hatin. Bêrî hat çû Vartoyê. Qîza te bêrî ye? Ê. Çi qîza te zîrek e ha. Qîza min mala min de qe naçû be nav pez. Digot na ez naçim mal pe nav peza. Hatî mêr kir hat vira îja jî te. Bêrîvaniyê dike, karûbarê gunda hemiyê dike, nanî jî dipêje. Her tişt, her tişt. Tiştekî Siheta wê xweş. Nekir vira her tiştekî. Wala siheta wê xweş ê dema ku hate pêşiya mirov mecbûr mirov dike. Evet. Ew çandiniyê jî dikin mînak dexil tiştek dî filan diçînin ji ber ku ez dibînim traktorên wan filan jî hene. Ê traktorê wana jî hene. Berê durum xwe pir rind nebû. Pez girt. Pez re işte deng girt wer wer durum xwe bû rind yanî. Gerçî hîna jina girtik deng girtiye. Yani niha dirûnê jî dikin, dirûnê jî dikin, paz jî xweyî dikin. Baş e em gelek spasiya te dikin, em nasîna te pir keyfxweş bûn, dawiyê de gotinê te hebin em bigirin nebin em ê xatira xwe ji te bixwazin. Xêr razî bî. Ez bibêjim çi hûn xêr hatin ser çava hatin. Dayê merheba, silav û rêz. Merheba serçava, hûn xêr hatî, serçava hatî. Ser û çavê te ser gula bin, em spasiya te dikin, çi xweş ku me tu dîtî, me tu ji xwe re peyda kirî. Teşekkür dikim, Xwedê razî be. Gelek sax bî, dayê navê te bi xêr? Navê min Baykan e. Baykan. Çi navekî xweş û ecêb. Navekî cuda. Navekî cuda ye. Sağ ol, teşekkür ederim. Min nû bihîst. Min bêjim çi? Em ê bêjin çi? Em ê ji te re em ê hinekî sibhetê bikin. Em hatine gundê hev me qesta hewe kiriye. Em dixwazin we nas bikin, wek jiyanê hûn çawa dijîn, rojê xwe çawa derbas dikin, bi çi ve mijûl dibin. Hinekî biçekê ji me re qala wê bike. Piştre em hine pirsên derheqê gund da jî bikin. Evet, ez Zengena nim. Gundê Zengena. Nas dikî? Na, ez nas nakim. Tu tu hinekî behs bikî, em ê nas bikin. Ez vira hatî misafir im, mîvan im. Erê. Ondan sonra bêjim çi? Tu mêvana kê yî? Mîvana em va xinamiya xwe ye. Mîvana me ye. Ew kî ye çiya te ye dibe çiya te? Ew qîza wê bûka min e. Ha hûn xizmên hev in. Xilamiyê me ye. He. Ê em çina mala kê hema xizm hatine gunde ez dibim we xiz hûn bi xizmaniya vi gunde keyfxweş in ku hûn qesta vê derê dikin. Hûn tên qesta wa dikin dibin mêvan. Ava mêrikê me ji vê gundî ye. Hevalê te ya? Ê hevalê me ye. Ê tu tu bi xwe jî bûka vi gundî yî? Erê. Ha. Ev te got ez mêvanê hatime vê malê? Ê niha ji gundê mala bavê xwe disekinim. Ha, tu bûka vi gundî yî, te qesta mala ba gundê mala bavê xwe. Areziyê me tune. Ê. Ê ji çûm mala bavê xwe de me xanî çêkir. Ev çend sal e hûn çûne wi gundê dî? Wele 20 sal heye. Tu qet li vi gundî sekinî dema ku tu bûk bûyî hatî? Sal û nîv mam. Sal û nîv mam ez çûm Mûşê 20 nehe sal mam em çûm Antalyayê. Tu jî pir ciha geriyayî ha. Erê niha Antalya de yî. Yazin biharê tê min vira. Havînê tê zivistana diçî. Erê aynen. Hinekê min ji me re qala gundê bike çi xweşiyên gundê hene gund gundekî çawa ye. Gund zeman rind tere hava rind e. Ez hêj cara emeliyat bûm. Ez wextek natim vê gundê niha mirim. Emrê te dirêj be inşallah. Emrekî xweştirê derbas ke. Sağlıklı emir olsun. Ondan sonra bêjim çi daha. Tu rojê xwe çawa derbas dikî? Mînak dema ku serê sihayê tu li gund hişyar dibî. Bostan çêkiriye, bostan ek bişkiriye. Ka bostanê te? Bera nine gundê bala bavê min dayê. Ha, bostanê te de çi û çi heye? Wele her tişt heye. Xiyar heye, domates, biber, fasulye her tişt heye. Li bostanê tu dinêrî? Erê. Te mirîşik jî hene? Na. Tu tenê bostanê ve mijûl dibî? Erê. Ê baş e. Tenê Julia bostan xweş e jî. Ez jê bostan pir hes dikim. Dema ku tu çiya Antalya tu bêriya van dera dikî? Valla ez bira hes dikim gundê xwe hes dikim melmeketê xwe hes dikim. Xelqê me rind e, mêriyê me rind e, exrebê me rind e. Baş e. Ve gundê malbabê te, maldiya te xweş e an ev gund e? Birayê min heye. Ew ê din hemî çûye. Bira kes tune. Koç kirine çûne? Mala bavê min ew kir İzmirê. Adana de em lawê apê min. Mêrsîn de ye. Her vila bûye her piştî vila bûye. Herê û herê dayê. Be tiştekî ku tu dixwazî ji me re qal bikî an jî vekî derheqê gund de, derheqê te de heye? Wele derheqê gund de bêjim çi? Yanî hin tişt hene mesela em pê nizanin, em ewa wê nizanin ku em pirs bikin. Tiştên wisa hebin tu dikarî bibêjî. Eger ku nebin tu dikarî gotinê xwe yê dawî bibêjî em ji dê xatira xwe bixwazin biçin. Wele ez pir nizanim qudayê te canim sin. Ê baş e dayê. Em nasîna te pir keyfxweş bûn. Ji bo parvekirinê te pir sipasiya te dikin. Xwedê te re razî be, Xwedê ji we razî be. Xwedê xizmeta wê jî qebûl ke. Hûn ji xizmet dikî, ew jî xizmet e. Dayê em jî sipasiya te dikin. Hev xatirê te dem baş te re. Dayika me ka tu çi dikî, çawa yî, reşa te? Şixulê gundê dikim, ez çer dikim, ev gund a min şixulê gundê dikim. A tiştê gund çi hebe ez wî dikim. Tişt tune, gund silamiyetî ne. Giş cîran in, giş taraqa aqreban e. Xwedê yardimê gişta be. Wele ez zivistana terim Antalyayê, havînê têm gund. Teyna me, kesim tune, zar gişt şehra dane. A eş teyna me, tişt tune, xeberekê min were. Tu tenê tê û diçî, kesik te re nayê? Na ez wexta ku kes tune ke her gişt dixebite, zar gişt dixebite. Navê te bi xêr em navê te jî hîn bibin. Serçavan dayika xanim wisa dişuxulî tu jîrî hat tu ser xwe yî. Em mêvanên te ne cîranê te ne. Ez naxweş im Xwedê te ser xwe nênam. Xwedê silametiya te bide înşallah. Xêra bidin gişta. Gelek sax bî spasiya te dikin. Ev cîranê te ne mêvanê te ne. Ava tiya min e, ava jî xaltika min e, ava jî xilamiyê me ne. Xizmên we ne. Xizmê qîza min ji cem vanan e. Ji xwe dayikê behs kir em hinekî me pê re jî xeber da. Hinekî zehmetî dikêşa kurmancî axaftinê de zazakî baştirê dizanî lê ez zazakî nizanim. Tu zazakî nizane ew ji kurmancî pir nizane. Be hûn zaza ne an hûn? Em alevî ne. Zaza micil dibin. Be ev gunde gundêke yanî hemû ji malbatekê zêde bûne an malbatên cuda cuda tê de hene? Giş elevî ne ev gunde? Giş elevî ne, giş aqrebe hev û din e. Yabancî nav me de tune. Be tu bûka gundê an tu qîza gundê? Na ez hem qîza wî gundê hem bûka wî gundê. Be niha tu çi şixulê dikî, tu bi çi ve mijûl dibî, debara xwe çi dikî? Berê tiştirê min hebû, berê dawarê min ji pir bû, axayê min hebû. Ana jî ez têna, axayê min vefat kir, ez têna mam. Min jî tişt mişt pez mez giş da. Ez têna manî ma. Ez zivistan terin havînê têm gund. Tu qesta tu çi dikî, tu bêriya çi dikî tu tê? Tê vira baxçe xwe re oraşmîş dimim, tê vira zarara tişt mişt top dikim, xwe rêw dikim. Ew baş e. Bêhna te li vê derê ter tê. Wele bîran vira tê fena wê dera. Kurkê min heye ez mêzê dikim. Baş e siheta te xweş. Tu li her ser piya bî keda hewe sax be. Hûn ser serî me kêm nebin. Amîn amîn Xwedê giştara be Xwedê xwe sata giştara bin. Gelek em spasiya te dixwazin. Dawiyê de çi gotinê te hene? Na me gotinê min tune pir teşekkür dikim ew ratine ser sera ser çava. Merheba, silav rêz. Merheba, hûn xêr hatin ser çavar hatinin. Hatina we ez pir kêfxweş bûm. Ez niha pertê me hebana me fir dida. Ew qasa bi min pir xweş. Em spasiya te dikin, em jî bi dîtina we, em bi nasîna we jî em pir keyfxweş in. Em dixwazin ewlikê hinekê te nas bikin. Navê te bi xêr? Navê min Mihemed e. Mihemed Lawî Seydalî. Paşnavê min Lawî Seydalî, Seydalîoğlu ye. Ez vî merheleyê de bayê heftê salî me. Li vê derê di aliyê çandî de, di aliyê hunerî de an jî di aliyê erdnîgariyê de çi taybetmendiyê wê hene, jiyana xwe li ser çi didomînin û çi ça bibêjim çi ferq û cudahiya wê ji heremek dî an jî ji gundek dî heye eger ku hebe yan dibe ku qet nebe jî em ewilî va ji te hildin. Hat bona kultur û şuxula me ser erdê civîniya me kal û bavana me çar derbas kirî mal, dawar, cotkarî kirî. Bona civîna gund kêga yanî Kînga vê derê hatiye şênakirin, dêroka wî kes kesîn nizane. Miştera got berî me we parîkê ew kir, şilove kir, ser eşîretê gund çêbûne. Mesela vî gunda Sor Memedan e. Ew jinika ke te reportaj kir hîna ew goya em giş ye mêrî hev din in. Werê va mêrîtîna hev du wata ke derve re zulmêkî hat, şîdetêkî hat qarşî wê de disekinin. Zatê esas berî 1820 de va aliyê me malkî du malkî hatî. Dawiyê de wî çaxê de pîr rêber hatinin. Em dibin canêser em wê derê dergah bûye. Dergah de çûne wê derê ziyaret kirin cem dayê girî. Mesela wexta ke tu diçî camî sorgi tune. Ê aliyê me de sorgi hese tu bê tu kî, tu mala kî, tu heval û hogirê xwe re gundiyê xwe re mal da tu jina xwe û zarokê xwe nav we de meseleyek hene tune wî sorgi dikin cardin hîna ew qebûlê cem dikin. Wexta ke ew aliyê wî xirabiyê heye kesîn ê wê derê ew dikin yanî dikin derva nagin nav xwe. Va aynî çerkê em xwediyê der kultura xwe. Hatta car car ez ha örnega didim mesela Japonya herbê dudemînê da erdê re yek bû. Yani bî giş çû ama xwedî çi derket xwedî adeta xwe û tore xwe bînd nekir. Kapitalizm fire bû. Emperyalist bû niha zaten nav dugela da yekemîn ew e Almanyayê ew e Amerîkayê ama çi wenda nekir dîroka xwe wenda nekir adet û torê xwe wenda nekir ziwanê xwe wenda nekir kamiya me ziwanê me ye me ke xwedî derkevin xwedî kultur û edebiyatê xwe derkevin em rî erda ra hîna heta însan tê bibe em jî tê de ne. Sehet xweş. Pirsekê cudatirê ez ê hinekê bikim. Navê gundê navê Badanê ji ku tê, kengî de Badan e, ecêb e di bîrahiyê we de an jî qasî ku ji we re hatiye behskirin qet hatiye guhartin yan ne? Car car ew yaşliyê me tiştê we qal dikin yan heta ku ew kî aqilê me de maye ba berê vira pir hatibû wexta ku meyve falan ew dikin dajotin serma aliyê jêr da pûk divên em yanî zivistanê pir serma dibe aliyê boxazê jêr da vira Pir serma dibe, darma gişkî êw dibin. Yani he erê, erê qişê digire ve dimire. Wexta ku dibe havînê veya dibe biharê, tu mêze dikî qe şelm didin ne jî pel didin. Yani loma dibin bade yani ez ayta zazekî vajî yani vay îta xo tado. Yani ba ji vira heyat dar û ber daristana xilas kirî loma vira gotî bada bada bada. Gelek sax bî em spasiya te dikin tu her hevî em nasîna te rastî jî pir pir keyfxweş bûn nihev xatirê te dem baş. Dem baş dem baş oğur be serçava Serçav neyşin her hevî. Belê temaşevanên hêja, vê hefteyê jî em hatin dawiya bernameya xwe. Vê hefteyê em li bajarê Mûşê, li navçeya Gimgimê, li gundê Badanê bûn. Em hêvî dikin bernameyek bi dilê we bû. Heta hefteyek dibî min li nav xêr û xweşiyê de dem baş.